وصیەتا قازی محەممەد لە گەلێ کورد. بناوێ خۆدایە مەزون و دلۆڤان، گەلێ منی کورد و برایە منن هێژا، گەلێ منێ زۆر لێکەر vama ez digavên herîn dawîn ên jiyana xwe de ma werin ji bo xatirê Xwedê êdî dijminayiya hev nekin û pişta xwe bidin hev li hember dijminê zordest û zaliman derkevin. Dijmin her ewqas we dixwaza tenê karê xwe bo pêktîne û qet bi were dilovaniyê naket. Simbola serketina her gel û netewekê hevgirtin û yekbûna, yekbûn neba hûnê her tim bin destê dijmin de bin. Gelê Kurd Tu tiştê we ji gelên li ser rûkê vê erdê nekêmtir e, belkî hûn bi mêranî û egîdî û hêjayetiya xwe ji gelên ku rizgar bûne li pêştirin jî. Dijmin bi hezar Qur'anê sûn bixwe jê bawer nekin wê we bixapîne. Ger dijmin hingiv bide we diyara ji herxistiyê de. Bi tenê ji ber ku hûn Kurdin bila hûn musilman jî bin. Hûn ji wan re dijminin ser û mal û canê we ji xwe re helal qebûl dikin. Ger mezin û eşîrên me îxanet nekira û xwe nefirota hikûmeta Ecem wiha nedihate serê me û we û komara me. Şîret û wesiyeta min ew e bila zarwên we bixwînin ji ber tê tiştê me ji gelên din nekêmtir e. Bixwînin ji bo hûn paş ve nemînin û dijmin nikarîbe we bixapîne. Hêvîdarim kuştina me ji dilsozên gelê Kurd re bibe pend û îbret. Xwedayê mezin wê we ser bixe û wê alîkariya we bike. Heye ku hûn bêjin lê çima ez ser neketim. Di bersivê de dibêjim bi Xwedêkim ez ser ketim. Çi nîmetek çi serketinek ji wê yekê mezintir e ku vame ez niha diriya gel û welatê xwe de ser û mal û canê xwe didim. Xoşteviyên min Kurdistan mala her Kurdekî ye. Her Kurdek di malê de karekî dizane. Ger wezanî kesek li vê malê dikare karekî bike dev jê berdin bila bike. Birayê te yî Kurd her ji dijminê dilbikîn baştir e. Îxanetê li hev mekin. Malê dinê ne tişteke. Ger welatê we hebe, serbestiya we hebe, wê çaxê her tiştê we heye. Hem mal, hem serwet, hem dewlet, hem rûmet. Xwedê zaliman pir zû ji holê radike û tola zilmê jî hiltîne. Merama me şîretbûn û mekir. Me hûn raspartin Xwedê û em çûn. Xizmetkarê gel û welat Qazî Muhemmed.